Dem baş, temaşvanê hêja, bîrên xweştevî, bîrên xweşewîst, xwişk û birayê hêja û xweş selamet hat xeleke nû ya derd û derman li ser kanala Rojava TV. Îro xeleka me yê taybetî jî heye li vê meha, meha pembe ya cotmehê ya hevdeha li ser nexweşiyê pêsîrî. Taybetî îro em ê li ser nexweşiyê pêsîrê û taybetî penceşeya pêsîrê û neştergeriyê. Yani weke zimanê erebî dibêjin de cîraha Di Ewram Esedî de. Mêvanê me îro Doktor Kamîran Hisên e, neştergerê giştî ye. Karê xwe dike ji sala 2001 ve li Rojava, berê li Reqeyê bû niha tê Qamişlo. Wê li ser neştergeriyê di Penceşa Pêsî de berfereh ji me re guftûgo bike. Tu bi xêr şan tayî Doktor Şexalê. Silav û rêz, silav û rêz ji we. Çawa yî baş î? Walla saxî ya te. Saxî. Maşallah bû emrek bû ribek sedsal karê neştergeriyê dikî. Tu pêşkem dest pê kin li ser tê em ha cotmê ser pêsîre ya. Gotineke pêşgotin ji nexweşê me re ji taybetî ji xweşê me re li ser pêsîrê û xwe jê parastin ji girêka û ji penceşêrê taybet. Niha ji bo nexweşiyê pêsîrê taban girîngiyeke wê heye gelekî xaseten ji ji salê dawî û vir de ji 2000 û vir de. Ji bo meseleyê kanser û makanser ê pêsîrê bi îtîbar evna zêde bûye gelekî. Yanî her sar sar rêjeya wê nake tê guhertin zêde bû ve yanî. Di civakê ê welatê xerbê de teban hinekî niha vê fetrê tarî de ketiye yanî. Teyb ji bo wesaîlê istiqsa û ma istiqsa û va tiştê wilo zû tê keşifkirin û zû derman tê danîn. Gelek gelek nexweşî dikare bê naskirin berî ku bê penceşîr jî. Erê. Taban. Berî bê vêna jî û xta zû heta bê penceşêr jî tê tê zûtir tê keşfkirin yanî wesaîlê istiqsaî nû a û bi hişmendiya ya tenduristiyê cim wa zêde bûye yanî sewa ê nexweş yanî nexweş bi xwe bi xwe yanî ev hişmendiya di civakê de gelekî ya civakî yanî bi vê êşa hanakê gelkî pêşketî çêbûye ne wek civakê me hîna Ew hişmendiya hîna jêr divê taban nav alemê de. Bi şekil am rêjeya wê nake zêdebûna bi şekil am. Yani her çiqas yani niha teqrîben sersedî çiqas hek pê dikevin cema civaka me de teqrîben her 100,000 yek mumkin 40 pê bê peceşêr. Mujtemaat civakê ê xerbî de teqrîben her 100,000 80. Çima bêhtir cem ya. Bêhtir cem bêhtir sedem çi ye sedem sedem Ew jîngeha we nake ne wekî me ye bi îtîbar ev mewadê sînayî ev cem hê hê çêtir e. Tebîata xwarinê cem wa nake lêno dewra rola xwarinê jî heye di meseleyê penceşêrê de. Fe ev mujtematê xerbî hîn ev mesela xwarin û ma xwarinê wa nake xwarinê dihnî, xwarinê ev meseleyê alkohol, meseleyê cixara, meseleyê eşaata û maşaata radyêşin. Cem wa gelektir yanî. Belkî şîrdana zaroka jî zaroka jî kêm tê. Û meselê hormonat û ma hormonatê gelekî pêk tên ji bo meselê sahî. Şekil am cem wa zêde ye ji ma. Cem me li gor te bu 25 sal tu vî karî dikî. Cem me jî çawa rejayê kêm e zêde zêdetir dibê. Wellahî rêja we nake di va salê dawî de gelekî zêde bû taban. Berê kêmtir bû. Berê kêmtir bû berê. Berê kêmtir bû. Sedem yanî gelektir civaka me jî di tebîa xwarina xwe de wana em nêzîkî civaka xerbî dibin. Guhertineke ne baş em der em ew tebîata xwarinê ya berê ji xerî ev mewadê ev ê sînayî gelektir nav xwarina me de zêdetir bû ew jî hormonatê gotê pê tê karanîn yanî pêk tê. Ev hormonatê ku di tê îstîmalkirin gelekî ew jî dewr rola wê heye taban di vê meseleyê de. Ferêja wê cem e jî zêde dibe gelektir ew jî ne wek berê ye yanî. Berê kêmtir bû gelekî. Te weke te te fermo kir tenha got ev xwarina ku niha hazir çêdikin û ya qelandî ev xwarina kurmancî berê çêtir bû jî ya got. Doktor taban hene yanî gelek sedema reîsî taban ji penceşêra pîsîrê re hêne nexuyaye sedema ya sereke yanî çi ye bidibit. Bes faktorên hene yanî daîmen Dihêrê bêhtir çêbibe. A dihêrê bêhtir çêbibe û belavê. Yani yek ji wan meselan meselê emir. Niha cim jinê meselan her emir zêde dibe. Xutbeta wê nake, rîska wê nake zêdetir dibe na. Yani xaseten di zerwejêr hene ji vê nexweşiyê di emrê 50 de û di emrê 70 de gelektir çêdibin ji wa amaretî de. Ser çilî re daimen rêje zêdetir dibe yanî ev emir dewrayê heye. Meseleyê meselen ê cins meselen irqî gelektir dîtin cem meselen ev irqê ê spî gelektir ji irqê dî Reş bêhtir cem reş. Xaseten cem ev cihûyê eşkinazî cem wa gelektir çê dibe rêja wê nakê. Meseleyê hormonata dewra wa heye ew jî dîtir meselen Ev fetra meselen dewra şehrî em bêjin da. Çiqa jim jinê zû werê û bimînê dereng. Gelkî dereng bimînê. Bêhtir bar çêdibe. A rêjeya vê nexweşiyê zêdetir dike. Ya dî mesela dî mesela çiqa mesela zarokê yekê ê ewil ê yekem nuqta nû çêdibe çiqa muteexir çêdibe. Ew jî dereng çêbê gelektir ew jî Yani ego zarok da zû bênê. Çiqa zarok zû werê. Û şîr bidê. Ji bo penceşêra pêsîrê çêtir a. Çêtir a. Û çiqa şîr jî bidê bi zûtir. Çêtir a. Yani meselê şîr ê tebîî çêtir a meselê ê sînayî. Û meselê dî jî teban meselê hormonata dermanê evê hormonatê evê ji bo xedakirina ducaniyê çênebê meselen ê hemil ewna çiqa ewna kar bê anîn gelektir. Çiqa ew na jî Ew jî hinek ji wa hinek dihêl. Ew zêde dike yanî. Taban ew jî rêjeyê wa hene muadelat hene yanî ji wa re. Yanî dîtin meselen ev na wexta tê anîn bi şekil mustemir pêk bêne. Rêjeya meselen nexweşiyê zêde dike meselen ji 6 sedî meselen nikis dike 8 sedî meselen. Tu niha vê cimê êne ser mesela ya pêşîrê bixwe. Pêşîka ser anatomiya nekê nekî vate ji me re laptop amade kiriye. Anatomiyayê nakê ku de çê dibê ew girê. Behsa dewra xwarinê jî rola xwarinê tê vê meseleyê de ne ew jî heye. Rola xwarinê mesela xwarin çixara mesela alkohol. Ew jî zêde zêde jî rêjeya wê nakê zêde dike. Goştê sorî ê musenna em bêjinê de an ê mudexen ne ev jî zêde dike rêjeya wê. Ê kelandî na. Ê kelandî kêm na yanî bi şekil ha. Bes ê musenna gelektir yanî. Ê kelandî jî zêde dike. Ev dihûnê muşba. Dihûn muşba em dibêjinê de. Ev ew jî nisba wan hakê zêde dike. Bi şekil am yanî. Û taban tişna dî ji faktorna dî jî hena tişna dî mesela dî gelek awamlê Me vegere ser bijin hada me iştirat bi şekil xwe dikir. Ser anatomiya pêsîrê ku de çêd ev girêk ku de çêd û girêk hemû pîs in û hinek baş hena. Niha ji bo anatomiya wê nake taban wekû min dibînin mesela. Niha pêsîr taban di emrê bilûxê de dest pê dike çê dibe. Keçik nû Ew jî tebîeta vê nake, vê xida nake di qisme, di parçe na. Yek jê xide ye û yek jê dihna. Ew ku wî dibînin ev xide ye, ev dihna mesela. Ev xida Evane kewlîvik ew ya şîr. Cihê wê nake, cihê wê nake adeten. Ev nake ya şîr dê. Ev nake ya şîr tê. Ev em dibêjin wan nake beze yanî beze. A lob. Lob hene, lob dibê lobiyûl ne û lob. Teqrîben ji 15 heta 20 lob hene. Fusays yani bi erebî dibêjin lob. Parçe parçe jê jê tê pêk hatin. Sing ser taban ser qefes sadrî ser singê ser dîwarê singê ji werbeyê ji qefes ser qefes sadrî ji ê diduwa heta ê şeşa cem jina hinek hene ji ê siya heta ê hefta û ji hastoyê ê qes Sternum dest pê dike heta abos. Evna ev cihê wê ye. Yani cihê wê adeten. Wek me got ji xida sedî ji xidê tê avakirin û ji dihin. Xidê jî taban ewna teqrîbê şolê 15 heta 20 loba ye û ji 15 heta 20 qenata ye, kenal ê şîr. Borê û şîr davetî. Ev dewrayê nake ji bo evna evna boriyê şîr in evna ev lob in. Her lobek jî taban tê parçekirin. Yani teqrîben ya heta digihê ê talî teqrîben ji neqeba 25 heta 100 lobiyûlê çêdibê tê de. Weke çiqulê weke çiqulê darê ne? Ew ji çiqulê darê û ew fusay sal. Ew ji bo te heme ji bo ifraza şîr bê taban. Ji bo şîr ifraz. Dî jî hebû cin te çirçikê de. Ev e teşrîha taban lobiyûla wan. Tu nexweşiyê çêdibin tê de hemû penceşêr in ya nexweşiyê dî çêdibin weke vir de? Na na hene nexweşiyê taban ê selîm hene gelektir. Weke çi ne nexweşiyê? Piraniya êşên ê pêsîrê piraniya wan heke selîm in yanî baş in ê baş in ne ê xirab in yanî. Yani em nexweş hem em ji ware şîrove dikin ne ku hemû pîs in. Ji tirsayê pîs em hemû ji bo nexweşina tirsê jî yanî bi şekil am bi şekil am. Rêjeya gelek ya nexweşiya selîm. Weke çi weke çi ne weke Yani mesela dest pê dike gelektir ya gelkî wilo belavkirî mesela em dêjinê de fibroadenoma. Fibroadenoma gelkî belav e. Belav bê nav jina de. Di emrê teqrîbê bîsta heta 20 heta sihî de gelektir tê xuyakirin cim jina. Ew weke weke Em dibêjin fibroadenom. Bi erebî dibêjin werem xidî. Weke plastîkê. Ew na jî wek wek xarekê tê xuyakirin. Gele muteherike tê leptandin yanî. Ne ne gelektir wilo sabit e yanî. Ew gelektir şax selîme ev na. Ev selîme. Bes taban Belkî temenê biçûk jî jî muraqebe jê divê. Ne enu selîme xelas. Yani bu heta ew jî bigê hecmek muayyen bigê ew muwasefatê bê guhertin ew na divê tedaxul bê divê muracaat textor bê kirin yani. Tu em nake yani jêkirin ne pêwîst e jêkin jê re. Ne pêwîst e xuta mesela qiyasê wê santîk bê heta du santî heta sê santî em giringiyê dikin dinê de. Piştî bigê sê santiya divê bê rakirin yani îtîbar divê vêje nexweşî. Divê vêje nexweşî xuta bê sê sal û gelektir enu mesela mumkin bibê la semahallah penceşêr ew nebe. Tu çi gizem ev girêta tu ev yek. Ya di duwa welew santîk bê bes mesuret jêr girt ew na. Tişten hene dibêjne wana kê microcalcification tekelusatê naam ki tekelusatê welew santîk bê û kêmtirî santîkê ev tekelusatê ha hebin Ew jî divê bê rakirin. Ew li ser tişkê xwe dikin, ser eşa xwe dikin. Ew na ser eşa tê xuya kirin jî û ser biopsî xiza tê xuya kirin. Fe fibroadenom gelkî belav kiriye nav jina de. Selîm e taban. Wek me got illa got bigê. Piranê jina ji wara tişk re ne pêwîst e. Na na rakirin ne pêwîst e. Dermanê na şew. Hecmek muayen ew me got ev tekelusa tê naam tê dabin ew wê bê rakirin. Jênî wilo na em karin mutabaa muraqebe bikin. Dermanê na çi wina Na dermanê. Ya di duwa kîsat. Kîsê pîsîrê de ew kîs selîm in ew jî. Tûrik li çin. Ew jî selîm in. Bes ew jî muraqebe ji war divê. Em îko ji war çêdikin her şeş meha mesela. Halat me di her sê meha em çêdikin. Wexta çîroka mesela ya malbatî hebê ji pêş beşê şêra war. Ev kîs jî selîm e. Tiştek jê nayê xwestin. Heta derman ji war nayê xwestin. Bes illa ku bigê hecmek mueyen ew jî mezin bê û em bezil kin derziyê fî hal ku xwîn derkevê jê ew, ew vêje pêwîstiyê pê heye ku em gerektir muraqebek deqîq û em icraat nedî bikin jê re. Ya sisiya meselen ev tiştek nexweşî em bêjin fibrocystic disease, de'lîfî kîsî. Ev de'lîfî kîsî ew jî gelek belavkirî yanî civaka me de gelekî heye. Belkî deverên dî jî xeynî pêştî jî deverên dî jî çêdibe ew nexweşî. Di laş de di endamên dî jî çêdibe. Pêştîrê de, di pankreas de çikê de çêdibe. Fibrocystic disease ew jî ev xida sedî ewa min ha berî niha me dît taban ew xida sedî ew na hişk dibe gelkî û daîmen êş heye û kîz jî pê re çêdibe. Fa em dêjin ji bo lo dibe da lîfî kîsî fibrocystic disease. Ew jî selîm e yanî bi şekil am. Meseleyê dî kutlê dêhnî hene. Kutlê dêhnî. Ser wî bezê heşt wî bezê zer wa çêdibe. Kutlê dêhnî ew jî çêdibe. Wek laş hemûkî ne wek. Wek laş hemûkî ew jî tê de çêdibe. Tiştek hene mesela em dêjinê phylloid Mesela ew jî baş in. Ew girek jî baş in. Ew dibêjin wera min weraqî. Phylloid ew jî selîm e bes qismek jê heye ne baş e. Ew jî dibê penceşêr. Ew jî divê em mutaba bikin ew na. Ev nexweşiyê selîm ê gelektir belavkirî ev in yanî di pêşiyê de. Wek me got dîsa em bên ziman yanî gelektir in û nexweşiyê pîsîrê Eglebî wa piraniya wana kê selîm in. Ê baş in. Ya gelkî kêm ya ne baş e. Bes muraqebe divê û divê muracaa pisîşk bê kirin ji bo em zanibin ka ev selîm e wele ne selîm e. Ev derûrî ye. Tu ew dîmek ji min te hebû carna vê ku carna kunêr bar çêdibe edab digirê. Ya ji bo. Ev çi? Ev ji bo rewla xwarinê bû. Ev na jî taban teşîha singê. Taban ji bo meseleyê anatomiya singê jî em tişkî ji bîr nekin ev ev jî lobuloyên ê singê wan e. Tu ku de ku de bêhtir çê dibe nexweşî ya niha bijî me ya penceşêrê penceşêr ku de çê dibe bêhtir piraniya nakê. Gelektir ya şaa di va boriya de çê dibe boriyê şîr de çê dibe gelektir boriya de çê dibe. Boriya de çê dibe. A daktal karsinoma em bêjinê de ev ya teqrîben 60 heta 70 sedî ew e yanî niha em werin em ser biştexilin nisba rêjeya gelkî bilind Di boriya de çêdibe gelektir. Borê go şîr de. Boriyê go şîr de. Meşên dibe. Daktal karsinoma di wir de çêdibe. Ya pişt wê di va lobiyula de çêdibe. Lobiyula da di va fusaysata de çêdibe. Piştî wê nake em dibêjin lobular karsinoma. Lobular karsinoma ew jî infiltre. Di va sor ev. Di va lobiyula de çêdibe. Cihê go şîr jî de çêdibe. Va cihê şîr de. Bes dîtin taban ne cihê şîr de heta ê lobiyula de jî di va qune di va daktê qunetê boriyê boriyê piçûk de ê gelkî piçûçek ê mikroskopî de de çêdibe bes dimnê dimnê va lobiyula. Ma hemû hemû doriya de çêdibe. El egleb wilo. Fa nû b'îtîbar nêzîka gelkî fosayîs dibêjin fosayîs da çêdibê. Navê kirin lobular. Evna gelektir di wa de diçêdê penceşêr. Tu nextê ku çêdibê şo yanî em dixwazin ser qonaxê biştexilin. Qonaxa ewlî çawa ya dua çawa. Pişika çêdibê te got duê boriya de çêdibê. Ser penceşêr yani. Xwedê digerihê belav dibê. Çê ku dê pêşika. Ser penceşêr yani. Ha ser penceşêr. Penceşêr em niha suretek ev dîmenek heye dibêjim ser aqliyê lenfawî em pişt lê meyzêne. Gelektir Destpêkê de xuta beled bê penceşêr wekû dibîne ev girêkê lenfa wî hene. Ev rane lenf in, ne neyê xwînê, ê lenf in. Neyê xwînê. Ev xuya nakin, çava xuya nakin. Piraniya wa nake. Di qonaxa pêşî de, di qonaxa pêşî de di di riya va va Lenfa diçin. Boriyê evê lenfa wî de, di va qenewatê biçûçik de û digihê va va girêka. Digihê binçeng wana ji wa de bela dibê. Taban li vê dê jî heye hinek ji wana. Di vê mentiqeyê de jî heye. Bes kêm in ê. Kêm a. Di neqlê vê dû re di neqlê va de, di neqlê va de. Ev destpêk e qonaxê pêşî de ê sereke. Dû re wexta digihê qonaxna dî pêşketî de dibêje biriya rayê xwînê di neqlê ew dibêje belav bê di laş wa de diçê menatiqna dî çê kezebê çê singê wana kê çê hestûwa çê mêjî ew belav bê biriya xwînê bêje di qonaxê pêşketî de. Têne xwe ji xwe pirsî di wa zûka wê xuyakê pê re birî bigihê va va girêkey lîmfî jî kê. A a çiqa go nexweş mezê çiqas nexweş go ha ji meselê muraqeba xwe hebê yanî xwe fehs kê bi şekilek dewrî çiqa ha ji vê vê nuqteyê hebê em karin keşf bikin vê penceşêrê hîna di qonaxa pêşî de berî belav bê hîna di cihê xwe de. Tê keşfkirin. Ev jî çi tesîra wê ye? Taban bandora çi dike? Li emrê dirêj dike yanî. Rêjeya nû saxlemiyê zêde dike û ya mabûnê yanî ya heyat. Yani xweş zû pê behsê qonaxayekê de belkî jî xilas wê bi tevtî ke. Taban. Qonaxa piştî got vêje qonaxê dua û siya û jî ke belkî dîmenek cem te hebû û jî. Ew na dive taban bela dê di vir de. Ew jî mesela. Nake ev ew ye. Kûr naçe girêk. Girêk kûr naçe nake hastoa nake û Na ne got digê ev gerekê lenfawî yani wala na şêr ê سطحي belkî ê lenfî na ê lenfî سطحي na bes kûr dişe. Bes nexweş pê dexsê got. Mistewayekê heye ya di duwa heye ya siya heye na. Mistewayekê di duwa digê ya siya her digê ya siya ya siya taban digê banî dikevê bin tirqoyê wa de. Û ji ya siya dike çêvêje sukurê wan nake. Û hene ê girêkê evê evê vê vê dê vî jî na na ê em dêjine internal mamarî ne dê ew na jî ji wê na neqlê çê singê. Ew dereng çê wana wana. Ew jî vêje çê vêje kûrtir. Tu an xelas em dixwazim tiştekin tişta baş tê de girêk hemû ê sethîn ê ne kûr in. Nexwe zû ba dehsen. Wextê dest pê dike. Xerîbane ke ne kûr in. Niha çi pirsgirêk heye meseleyê penceşêrê de. Penceşêr mişkila wê nake, piraniya wê nake, gerek derba xuya nake xuta destpêkê de. Yani heye jî bes desta nake pê nehsek. Heye xuya nake, fehsa dest wana xuya nake hîna biçûçik in. Ji bo em çi dibêjin em bê fehsa dewrî ku hebê bi sûreta bi istiqsaata ne em ji wan bigirin mamografiya îko ne tiştin tên keşifkirin mesela mamografê karê girêka ji me keşif bike berî salekê ku em dest keşif bikin mamografê berî salekê. Û teqrîben sih sedî ji rêjeya mabûnê heyatê ne zêde dike. Nisba mirinê kêm dike. Nisba bi rêjeya sih sedî. Û berî wê bi salekê tê keşfkirin. Fe ji bo lo rola ev istiqsaata pir yanî giring a. Ser tişkê xuyakê berî ku desta xuya bike. Berî desta xuya bike tu dîmena tê xuya sureta tê xuya. Lê mixabin cema mesela ev tiştê hanakê mişkila cema pirsgirêka esasî ino ev sîstema screening cema nîna. Screening xwepirsîn xwepirsîn giştî xwepirsîn em ino di her emrek mueyen em wa bixin mesela screen de ne em fehs dewrî ji war çêkin ew hişmendiya hêna ke hîna ji milet gelek Şon xwaz ser vê xaltî hinkî ser bisekinê ev meha cotmeh ya deha li heyva sor taybet heya tîşkê ji war digirin îko digirin mamografî digirin ji nexweşa hemû kare bê pera. Felcema em gelek qonaxê gelkî dereng de em wa dibînin. Yani bikun Şekî xemgîn e. A bikun peşeşêr bela bûwa û heta gahê merhelekê û çareserî zehmtir bûye. İltihabî û a dikê wê merhelê yani. Lilesef yani. Xalib. Tu hemê vê nexweşî çi nîşaneyê taybet hene û ev penceşêr e? Ev girêk cem nexweşî derket, nîşanên taybet hene, ev nexweşî ya ne baş e. Niha qonaxa yek pêşî de xuya nake taban tiştek xuya nake. Tu nizanî baş e ne baş e. Ka ev na baş e ne baş e ne bêle. Her pêş de herê gelektir alametin tên xuyakirin û ev na penceşêrê ya na. Mesela xuta jin xwe dimeyzêne mesela piştî serşûştinê mesela karê xwe meyzênê Alameta yekê mesela ev memikê pêsîrê gelektir di penceşêrê de çê paş de. Tê kişandin. Tê kişandin. Tê kişandin çê paş de. Fexta me zênê mesela li alîkî wela hatiye kişandin ne li alîkî na. Ev alameke gelkî giring e. Na divê muracaa bijîşk. Em nakin nîşaneke gelkî taybet e. Nîşaneke bes ne mueked e taban. Dîsa ne mueked e. Nexweşîne dî jî hene. Nexweşîne hene selîm jî vê xwe pirsê a. Vê tiştî çêdike, vê nîşanê çêdike, nexweşîne dî jî vê nîşanê çêdike. Bes divê xwe pirsê. Lêno ev na nîşaneke gelkî ji bo meseleyê penceşêrê gelkî giring e. Ya di dûa mesele sorbûna got singê de çêdibe, sorbûn çêdibe, çermê singê hişk dibe û tê kişandin. Wezma gotê çêdibe wek em yanî nîşaneke em bêjinê ya qaşûla pirteqalê. Nîşana qaşûla pirteqalê. Tu dibînê wek derin tên nizmin derin bilind, derin nizm derin bilind gija wilo û gijbûnekê ya ne tebîî ev jî muhim e ji me re ne ev na em tişek heye. Ya dî wexta xwe fehs dike carê di cihê memikê de cihê şîr de derdikeve xwîn derdikeve. Wexta xwîn derkeve ya wek ava zelal derkeve. Ev dê bipirsî Ev jî nîşaneke gelekî giring e. Na mesela mesela ava zer bê, ava kesk bê, ava ne gelekî. Ya kulbûn jî carê şekî, eda bû jî şekî. Lêno iltîhabatê singê jî va tişta şekî. Bes got xwîn derket. Ev na nîşaneke bes dîsa ew jî ne nîşanek muhim e. Lêno nexweşî ne dî jî selîm hene 70 80 sedî mumkin selîm bê. 10 sedî mumkin penceşêr bê. Bes ew 10 sed giring e ji me re. Giring e ji me re divê em guh bidin. To nexweş hat ev nîşan pê re gava dî û neşikûn yanî xwe. Gava piştî wê nakin çi ji nexweşê re bikin. Hûnê parçekî jê bin, avêjek ji derziyê lê xin û newrê jêkî ji binî kewij. Taban. Niha got tiştin wilo hat xuyakirin. Ya got nexweş xwe fehs kir û dît wek girêkek biçûçik heye mesela. Tamam divê muracaa bijîşk bike. Ev gava yekê ya sereka divê muracaa bijîşkê xwe bike. Netirsin. Mixabin hinek nexweş hene wek me got demek gelkî dereng de tên netîca tirs tirsin. Yanî girêkek dibînê ya bîkûn piçûk e. Nexweş in tên cem me dibê wela ev girêka ha hebû berî du sal sê sal e bes min newêrîbû ez werim cem textor. Ev na gelkî mişkilek mezin e pirsgirêk e. Ev na. Wê jê rehet û baş binî ke hinga. Ew divê destpêka wê de bes bê keşfkirin divê muracaa bijîşk bê. Lê gelek wek me got gelek jê selîm derdikeve û gelek jê xuda penceşêr bê. Di wê qonaxê de ku bê tedbîrek jê bê kirin gelektir wê meseleyê nû jê xilas bê bi şekil nîhaî. Fewqta girêkek dît. Ya ev nîşaneyê bo me gotin, tiştine wilo dîtin. Ya girêkin bin çengê xwe dît mesela. Ya hecmê mesela wekû hecmê singekî ji singekê meztir çêbû. Tiştine wilo dîtin ev divê muracaa psîşî bê. Ew psîş vêje dûv re vêje wê teqîmek jêr bê kirin û li gorî wê nake vêje gavin tên avêtin ji bo mesela tê qeyîm bikin. Ka bence şêre wele na. To ve ew FNA çêdikin ya wan biopsiyê weke warê dijîn xwezawin jêr çêdikin ya wan jê dikin ji binî ke diçin ser tehlîlê. Na ev na ser hecmê wê nadibîne. Uxta me suret ewel şey em dîmen digirin. Mesela me ewel şey yê destpêkê de fehs serî. Em fehs dikin ne? Piştî me fehs kir, piştî wê nakê şek hebe, tişna wilo hebe, me dît girêkek heye, tişek heye. Em çînin îko. Îko dê xuya kirin ka ev kutle mesela hişk e wela kîs e mesela. Ev na muhim e ji me re ka kîs e wele na. Û dena tiştin tê xuya kirin di emrê biçûçik de yanî kêmî 40 salî de. Îko dewreke wê gelektir heye. Mesela mamografî tu pê zanê em nikarin emrê gelekî biçûçik de lê mamografî wexta xida singê gelekî pir bê nisba wê nake mumkin mamografî selbiya wê hebe gelek selbiyê kaz bê ew tê de hebe. Fe îko gelekî dewra wê rola wê heye di vê merhalê de li emarê biçûçik de xaseten. Em têne xweşê ciwan ê biçûçik. Ji mer dê xuya kirin ev doktor ê eşaa karê bêjê me ev na wela mesela Piştî behtê de heye gelekî mezin e ev wilo. Li kolîn xwe berdewam kin ya yan Taban emrê çilî de em diçênin mamografî jî. Mamografî jî tişna gelek tê xuya kirin ka mesela ev microcalcification tê de hene wele na. Ew jî didê xuya kirin. Tayib. Wexta me dît îştîbah gelkî pir heye. Meselê Nû ne baş bû. Kutleke ne baş e. Em hingî vêje em çêdikin trukat heye. Trukat em dikişênin jî. Derziyê. Gelkî hesana, gelkî sehla texdîr mewduî tê kirin ev na. Tê de heye suret em nizam dîmen hebe wele na tê de ya meselê trukat. Trukat jî tê kirin. Ev îlaca şu alî. Ev ya piştî tedbîrê. Ev na. Evna biopsy meselen derziyê tê kirin evna. Ev FNA. Ev meselê FNA ye. FNA tê kirin jê ne. Ew trukat. Trukat werî. Jê ferqtir ew namastire. Çi ferq naqewa de meselen heye kutlek heye trukat wê bikûn kutle biçûçka. Trukat hinkî zehmet e dibê. FNA çêtir e jêr ne. Xta gelkî biçûçik bê FNA em karin bibên. Ew trukat ceme nîne ferada. Em karin FNA. FNA li Qamişlo heye. Her du her du hene Qamişlo. FNA jî heye trukat heye. Çi cudabûn neqeba we de heye? FNA meselê FNA wexta kîsek hebe û xwîn tê de bê mesela me bezir avayê kişênin em avayê bikişênin em xelaya bigerin ka xelayê were mî hene Şek nebe çû ev tê dêkî dêkî ne ew kutleka bê me FNA kişand karê bêje me wela em na mumkin were me ew na bes em nikarin tişna ser çêkin em nikarin mesela ev musteqbîlatê hormonî em dîrasatna pêşketî tir Ser meselê FNA. Ji bo girêk nîye di destê we de bes ew ava. Beynema trukat ji me re şerîha dibê. Ew şerîha ha nakê îcabiyatê wê nakê gelektir heye. Gelektir heye tekîd. Û ya di dua em karin musteqbîlatê hormonî jî ser çêkin. Felîzelek trukat gelektir pêşketîtir ji FNA di meselê kutlê sedî de. Doktor got nexweş temenê mezin bê zêdeyî çîlî bê. Ya baş jêkê bû ew girêka ku derketî bû. Got çi bê mesela? Ew girêka te bas kir. Na gelektir got ew şek hebê trukat ji xelka çêtir. Berî em jêkin. Bes wexta mesela ne ew şeka gelekî cema şek nebê gelekî ka kutle selîma wele ne selîma wilo em karin rajin kutlê. Îtîbar got selîm bê ma raştê ka. Çima trukat çêtir a? Lew dera tu dirajê kutlê mesela belkî ew icraa cîrahî tu dikê ew karê ku tu dikê nek karê ku tu ji bo Penceşêrê tu dikê. Tu karekî dikê tu rajî ji bo biopsy. Fe mumkin qismek jê bimînê. Ew tu ew dijnê de hewaf eman jê. Yani hemû jê nabê. Kamil jê nebê. Û duvra ya di duwa wexta tu dirajê vê kutlê ser nexweşekî giran a. Tê wî bibê misteşfeyê xestexaneyê ne? Û tê wî gelektir mumkin texdîr hebê û ew hebê. Belkî careke dî jî were dîsa. Û duvra wê careke dî cîraheke dî û ceke dî ser nexweşekî wilo giran e. Beynema trukat li îyadê tê çêkirin texdîr Heta texdîr motayê jî dikarê çênekê. Bi suhulet tê çêkirin gelkî trukat û tu dûv re karê tedbîrê xwe yê dî bikê. Niha ji nexweş derket ew ê şana wê derket penceşêr. Ew gava dî çi dê neştergerê çi jê dikin çi jê girêkê tenê jê dikin yan pêsîrekê jê dikin. A tamam. Niha me gavê xwe yek yek me kir ne. Ewel jî me got me got îko me jê çêkir me mamografî ser 40 salî re me mamografî çêkir kêmî 40 salî îko. Xwe test nexwîn test nexwînê jî yani ji bo bîna Tiştek cem heye istiqsat ne dî hene. Ê xwînê jî hene. Renîn magnatîsî. Renîn magnatîsî heta cem me niha li Rojavayê Kurdistanê û û li Rojhilatê nîne yanî ev ne lilesef. Mixabin nîne. Renîn hebe serî bes bes ê taybet ê pêsîrî. Ji bo pêsîrî. Ew nîne cema. Ew nake hinek xas e. Rojavayê nîne welakî. Ev gelkî giringiya wê heye di emrê Gokêmî 40 salî de. Ew wexta çîrokek malbatî hebê, ew wîraset hebê di meselê meselê penceşêra pêsîrê re ji bo ji zaroka re ya ji bira ji xwehê wa re ji bo em ji wa re bêje Tu metirsiya nekî nîne weke tişt yani weke eşya metirsî ser nîne kî weke ya mamografî ya renîn. Na na Tu medarê nexweş nakî. Na na tu medarê nexweş nakî. Fe me vê dê mamografî me çêkir û me îko çêkir û me me biopsî çêkir xiza xwe jî me çêkir penceşêr di mer derket. Tamam piştî derket em ê niha bêje em ê em ê planê xwe em ê din xuya kirin ka em ê vêna em çi vêje çi pêwîst e ji vê nexweşê çi pêwîst e jî li gorî va mu'teyatê li cem me li gorî va tiştê ku me dîtin va tişta. Tu got ev jî ev tu got niha qonaxê de nexweşî hene heke çûbê wa arênca heke dûr ketibê heke mezin bê gelekî em dixwazin heke ew dijê tîn em weke erebî dijê de merahil ma ev ê qonaxê nexweşî dixwazin her qonaxekî û çi neştergehê taybetî heye. Niha qonaxê dîmen cem te hebû hinakî. Qonax lazim e ez bêjim bê bê hebê meyzeyî. Ev na ji bo. Ev ya îko ya okey. Ya îko. Ev taban qonaxên ê ku ji bo îlaca wê nake ev jî. Ev ya mamografi. Stajê wê nake ev mamografiye taban ta mamografi tê girtin taban suret dîmen wilo tê xuya kirin. Ev taybet ev ev eleve ji bo pêsîrê bi xwe ye binakê. A. Ev na mamografi ji bo pêsîrê bi xwe ye û rolayê gelkî gelkî pir mezin a. Li cîhanê sax yanî. Nexweşî zêdeyî 40 salî taybet e, zêdeyî çilî be. Temenê wan neke, zêdeyî 40 salî. Taban 40 sal û pêda. Û li cema hev neke li Taban dîrasata na dem karin 35 jî em dîmenekî ji war bigirin. Û dû re heta bibê 40 sal em vêje dest pê bikin em bixin sîstema nû her du sal ew her salekê em vêje mamografî bikirin. Ev na ez bo îko mesela îko keşf dike îko didê xuyakirin ji me re ka mesela ev na kîsa wela kutleya Oxta kutle gelkî çûçk bê, pir çûçk bê, em kanin biriya îko vêca em biopsî bibin, biriya FNA. Wek vêna FNA em karin. Taban vêca niha tiştê gelek pêşketî derketine gelekî ev ji mêj de jî cem me hebû yanî Sûrî. Meselê inu stereotaksî. Inu mamografî bi xwe musamame cîhaz inu ji ter çiqas çûçik bê girêk ji ter xizayê bibêjî. Ev ji bo nexweş ew stereotaksî ew nake manzar feraxî didê bikarî dijî. Yani sê aliyet dê. Sulasi lebad. بالضبط. û karê tiştê muhim tê de karê bidê xuyakirin û pêwîst e tu biopsî bidê wele na. Ew şiklê ku kutlê bi mamografî tê guhertin. Diherikê pê tê guhertin ka ev na îştîbah qewîn heye wele nîne. Û ji wê na dibê gelek diqetayê ev jî cema rojava nîne. Hemîne qonaxê niştirgerî kengî û niştirgerî çi dikin? Li gor cirah, li gor merahilê ku bare dijîn. Niha ev na ji bo meselê ino tesnîfa wî nake ya taban wek me got penceşêr wek ey kutle wek ey kutle penceşêr qonaxê wê hene. Dest pê dikê ji biçûçik heta mezin dibê. Niha qonaxê yekê heye taban sîstemek heye navê na sîstemê TNM. Ev gelkî şa taban sîstem nedî jî hene bes ev sîstema gelkî belav kiriye. Ev didê xuya ke ser çi esasî ev sîstem tê avakirin, ser esasê ên werem hecmê wê nake, ser esasê girikê lenfa wî û ser esasê ka dixwînê deneqiliye. Dûr ketê û dûr neketê ji laş de. Veguhestina wê nake li rê dûr di laş de. Ser wî esasî mu'teyata didin hevdû û merahilê qonaxê. Li gor wê jî kê çareseriya wê nake. Meselen cema stêcayekê heye, stêca diduwa heye, stêca siya heye ya çara heye. Çar qonax in. Çar qonax in. Stêcayekê gelkî baş e. Hîna bikûn weran di destpêkê de ye zû. Stêcayekê de bikûn negihe hîna oqadê lenfawî wana hîna cihê xwe de hîna weran cihê xwe. Ew çareseriya her kes dixwaze herekî dibêje û çareseriya wê nake. Hûn çi dikin jê re? Tê qonaxayekê. Tamam. Niha wexta di qonaxayekê de bî mesela. Ew na çilo tê serifandin. Qonaxayekê û ya diduwa bi hevdû re dibin yanî gelek dir. û hesed no'ê girêkê girêkê xwe yanî meseleyê tedbîra neşterciyê mesela tê guhartin heseb ya ema heseb sîstema tesnîfa we were ew heseb no'ê were ew heseb meselen meseleyê ka îlacê kîmyawî bi lazim odayê odayê jinê bi xwe ka odayê çawa gelek ev na rewşa mesela niha stêjayekê Çi fêda wê heye gelekî stêjayeke û me got hîna werim cihê xwe de ye. Ev na em karin çawa bikin ev. Hela were min hene taban em dêjin daktar karsinoma in situ. Ew mesela lobular karsinoma. Gureke tên dilên. Ev na daktar lobular karsinoma in situ nehewceye rakirinê gelek cara ila ew jî muwasefat me wê xasan. Daktar karsinoma in situ ev na mumkin em rajnewî tenê bes. Û sîng cihê xwe de bimînê. Û sîng wê cihê xwe de bimînê. Û mumkin hewceyê eşîa jî nakê xalî be. Û belkî ya kî dermanê kîmyayî jî. Gelek cara jî mumkin hewceyê eşîa jî bibê. Bes îlac kîmawî mumkin em nedê. Dermanê kîmyayî jî ne pêwîst e. Mumkin ne hewce bê gelek. Stêcayekê ji insaytû giha stêcayekê wek me got. Stêcayekê ew jî hîna were pêsîrê be li nexiriya. Ev na em karin rajin dîsa kutlê bi xwe tenê. Em dîsa pêsîrê bihêlin em rajin kutlê tenê. Stêca di duwa vêca, stêca di duwa, ew nat neqilê vêca digihê oqedê binçek. Ê binçek. Bes hîna ew girêkê ha nakê hîna nerm in û tên lebitandin muteherik in, ne sabit in. Di wê merhelê de jî dîsa yanî careke dî ew na hîna em karin dîsa mirajin kutleyê tenê. Yani hêj hêj qeş bela nebû ew nakê. Konservatîf em bêjin. Ew konservatîf. Sêrjin. Em karin dîsa rajin kutleyê tenê em dîsa em hîfazê ser singê bikin. Bes çi îdafet bê em ne ew vêca tecrîf binçek de tê kirin. Ev girêkê lenfa wî mistewayekê û diduwa em dirakin. Em dirakin kamil û diçên biopsî û xiza wana. Ev qonaxa û digihê qonaxa stêca diduwa. Uxta digihê vêca pêş pêş dikeve vêca wera digihê ya sisiya ew jî du parça em em wana ya siya jî du beş in. Em du beş in tê de. Stêca siya ya ye a ew jî em karin dî careke dî em rajin kutleyê tenê. Bes çi tê bêje ferq? Em neoadjuvant didin. Em berî wê îlaca kîmawî didin, dûvre em Derman kîmawî didin berî neştergerî û piştî wê jî. Û piştî wê jî. Û em dirajin. Û ew tişk jî lazim e pêwîst e eşa jî lazim e. Bes stêja siya û B. A em karin dîsa rajin kutlê tenê. Bes go bû B û pê de na pêca. Dê sing hemû. Em êca em singê kamil dirakin ew na. Ez dixwazim ez gotineke te vexela ser bisekinî ji bo nexweş çiqas zû bêne eskirin sînga wê dimênê pêşîrayê nakê naçî. Ez ê ser wê jî naç derbêjim. Bes wek me got ne timî dayîmen ev stêj em li gorî wa dibêjin yani tiştek heye ne new'iya were li gor nexweşê jî dimîne li gor rewşa wê dimîne. Û cihê wê. Yani dera nexweşîn hene meselen gelkî ku gihabê memka singê meselen ew na. Em karin rajinê da em karin rajin li singê kamil meselen. Heseb ew jî heseb kozmatik em tecmîl yani em jê çêkir were na. Niha mesela ku em rajin cizekî singê dîtin berê dîrasat ê em dîrasatê ku çêbûna heta wextê niha ino dîtin netecê wê nake got rajê kutlê tenê û tu singê bihêlî. Taban tu rajê kutlê pêwîst e daîmen got eşa çêke. Cihê bi şewtên tîşkê. Ev cibar. Ev cibar. Bes te raşt kutlê û te pîsî rêşt divê tu eşa çêke. Hesb. Ji xeynî îlac kîmawî bes hesran divê îlacê. Hocam te hebû dîmen hebû. Divê ê neştergeriya wê neke te ji ber dixistibana. Yani niha tu heta qonaxa siya jî kê Em karin a em karin pêsîrê bihêlin bes daîma pêwîstî bi eşaa heye. Pêwîstî bi eşaa heye. Radiation. Ev cibar ya radiation divê hebê. Wek vana meselen vê dê em karin meselen rajin kutleyê tenê li vê dê. Kutle tenê tê rakirin. Li vê dê kutle tenê tê rakirin. Berê taban kutle dihat rakirin. Bes pirsgirêkeke wê hebû, mişkileke wê hebû. Ino teşeweh hingî şeklê konturê konturê singê de pîsîrê de çêdibû. Hinek teşeweh çêdibû. Gelkî nema qebûl bû cim jina. Nema wek hevdû diman. Ne wek hevdû gelkî teşeweh çêbû. Piştî beşek ji di neştergiriyê de pêş ket navê nake onkoplastic surgery el cîraha tesnî'iyê li weremiyê. Ev cîraha ya tecmîlê Yani tevre ya ya kozmetîk yani çareseriyê dikin jî kê û ya were û xweşikî jî derxin. Gorî a gorî. Ev hat dewrandin pir encamê wana ke gelkî nahya li aliyê tecmîlî gelkî xweş Cem jinê gelkî çi girîng e ciwan tê çêkirin gelkî baş tê çêkirin. Niha ev gelkî pêşketiya û gelek tê bikaranîn ev na. Fa ev onkoplastik surgery ji bo va meselê conservation yanî ev meselê ino tirajê kutleyê tenê Tu kemerên neştergerên heq tê ku yani ji nexweşê pêwîst bûn girêkê jê dikin û şûna wê tişekî deynin yani her tika pevre çê dikin. Meseleyê ku em ev yani kar dijî yani jî rahat tecwîd pevre çê dikin yan başka çê dikin. Em dijî lampektomî ew segmentektomî ew mastektomî ew conservative surgery em çi dikin? Em dirajin kutlê. Ha? Li dora wê nake şoxlê santîkê mesela em dirajinê da. Mera kizin hana cihn dibê du mîlî kafiye ew mîlî kafiye mesela. Yani cihek jî ji bo paqij Bes şekil am şekil am ino tê dora wê jî santîkê tê rajî da. Û tecrîf tê kirin û me got ê bin cenga we nake. Wê sing bimînê dikarê bidirûyê bi terîqek em kozmatik çê dikin tecmîlî ne. Tecmîlî tê kirin wek niha meselen ez ê niha dîmenek hebû jê re gelkî baş bû. Niha got bê xuya kirin meselen yek jê ev ê kozmatik surgery. Ev pêsîr kamil tê rakirin. Tê rakirin şuna wê. Pêsîr kamil tê rakirin. Kozmatê wek vêna mesela. Ev jî ev na onkoplastik surgery ev na werem tê rakirin û bi nefs wexit emeliyekê tecmîlî jêr çêdike. Her te pevre çêdike. Tanî netîce encama wê wilo. Werem jî tê rakirin wek em dibînin di vir de werem jî hat rakirin û beşek ji singê hat rakirin. Bes encama tarî jê re encamê tarî pêsîr. Digirin weke berê. Ne wek berê be jî bes encamek gelkî xweşik didê gelkî guncaw. Yani ne wek meseleyê ku berê wek berê dihat kirin û dihat û teşewwe di pêsîrê de çêbû niha nema wilo. Niha gelek ev amelî. Ev ji têgin qamşo çêdibin cem rojava çêdibin. Çêdibin û me gelek çêkirine û dîmen gelek cem hene. Di vê meseleyê de em gelekî çêdikin. Wek vêna were. Wek vêna mesela taban wek me got stêjayekê di du war jî û heta ya siya ya a em karin ev onkoplastik surgery meseleyê wilo em karin pê çêkin. Carna pêwîstî tê gotin şerîhena bibê ji cih nedî tê pêk bênî. Yani uxta mesela vêce mesaha. Tesî gelek herî, pêsî gelek herî. Were hinkê mezin bû. Û me reheşt mesahe gelkê mezin jî. Em vêce ji adalata wana em ê dora singê em dibin em tê ewdandin. Ji bo bes şiklek singê. Çer ji devirke dît dibine cihê ne. A ji cihekî em dibin cihekî ew na. Niha tiştê meselê onkolojî de jî pêş ketiye meselê vêna. Heta ku bû stêja sisê bê wana carna em îlac kîmawî neoadjuvant berî wêna tê kirin ji bo hecmê werim em kêm dikin. Pûş Ji bo em karin konservatif çêkin. Em rajin kutlê tenê. Em karin wê jî biçûçik kin. Mezin bû berê. Em nikarin em rajin kutlê tenê bi îtîbar meselen sing biçûçik a û werem hinkî mezin a. Fe em karin neoadjuvant em îlac kîmawî bidin. Ciraatna berî emeliyê. Hecmê werem em çûçik dikin gelkî. Bi heys inu em karibin gelkî jênek çikî. Em pîsîrê bê. Ev jî. Bes ku ket vêje stêja çara û stêja wana ev vêja divê sing kamil bê rakirin. Qonaxa çara me ew jî niştergî tê de heye. A niştegerî çawa vêja. Hûn jî çi war dikirin hakim. Vêja qonaxa çara tê ew jî vêja. Xweşî belav bû ço divê dûr ço keze bê û çi. Niha wexta vêja belav bê. Vêja em dişên pêş pêşiya em dişên onkolojî. Onkolojîst ew navêja. Doktorê pîsporê girêka ê. Yani wê îlac kîmawî bidî çi nabê ha belav bû bê em werin rajin amelî niştegiriyê çi nabê. Divê em dişên onkolojîst. Wê derman bidê de, îlacê kîmawî bidê de. Na, li gorî vê ce qonaxa ku gihayê de di meseleyê belavbûnê de wana ya niştegirî wê çêbê ya çênabê. Li gorî rewşa nexweş, li gorî emrê nexweş. Yani yek emrê nake sed sal mesela. Mumkin tehmûlekê emir cîrahê. An îlac kîmawî stand û fêde nedît jê. Ti ti tehesûr tê nebê mesela. Ya ku belav bû gihayê me histûwa û gihayê gelek cih ne gelek mêjî wana. Ne? Femûkin em ti fêde sûdê di meseleyê cîraha de nebînin ya dua merhela. Dema yanî niştergirî hemû ka de bijî pêwîst e. Bes ya şera ku gelkî mezin be hûn çikî jê sivik dikin. Bes herwa ne pê pê ne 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 ji bo rehetiyê. Ne a ne ji bo rehetbûnê ne ji bo şîfayê yanî ne ji bo şîfayê merayê merhelê tanî. Her ku nexweş dikeve qonaxeke pêşketî de Meseleyê vêca ku were vegerê piştî emeliyê û meseleyê ku rêjeya heyatê mesela jiyanê kêm be. Tu cem te dîmin dîtin jî evê carna jê şûna wê de teflonê wa deyn yan sîlîkonê deyn ew jî cem te hebû. Ew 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 jî ey kozmetîk ve deyn jî. Niha got fî hal em rajin vêca pîsîrê kamil. Pîsîr kamil hat rakirin. Di vir de vêca gelek hene emir çûç kir meselen ew ji wara giringî kir din meselen pêsîrê û meseleyê tecmîl meseleyê kozmetîk yani gelekî ji bo muhim e. Di vê halê de vêca tiştin hene tên kirin ji bo meseleyê ev tecmîla singê yani. Yek ji wan akê meselen silîkon tê danîn. Ew meselen wek me got flabat tên danîn. Ino meselen flabatê adalî meselen tişt cih ne dibê cih ne jî meselen. Ew jî hebû ya mesela silîkon dîmenek hebû tê de. Wek vêna mesela li vê dê ev na dibêjinê de expander yani pêşiya wê de mezin jî kete expander didênin ev na wek balonekê heta bi kaya dî a xasatan ku nexweş mesela eşa li pêşiya wî hebê tu nikarî rasta silîkonê mubaşir dênî ya îlac kîmawî heye tu nikarî mubaşir silîkonê dênî fe çi dikin balonekê didênin ew balon mesela heta ciratê xwe kîmawî xilas ke Dikarê hêdî hêdî di vir de heqin tê kirin mesela heqin tê kirin sîro milhî hêdî hêdî di mezin tê. Piştî vê ca eşa xilas bû şeş meha wan hakê piştî ku eşa xilas bû. Nû vira te silîkona xwe didênî. Yani silîkonê mubaşer dênî û eşa hebê telîfat çêdibin û meşakilê silîkonê û îxtîlatat çêdibin gelek. Pirsgirê gelek çêdibin. Felîzalek yani balonê deyn bi neştergerî re û silîkon pişte deyn piştî dermanê xilas dibin. Ku îlac kîmawî nebê û eşa nebê dikarê mubaşer silîkonê dênî. Mubaşer. Go rewşa nexweş jî tehmûl kir. Yanî sikerî ma sikerî nebê pê re ne. Meselê sikerî û ma sikerî û ev nexweşiyê wilo. Ev nexweşiyê cild meselen ê çerm. Nexweşiyê çerm hene nexweşin hene mişkileye nayê hevdû birî nayê hevdû ew na. Felîzalek silîkon go îlac kîmawî eşa nebê em karin mubaşer. Em karin ya flabata jî mubaşer. Îlac şuayî hebê ew hebê yufeddal ev na em ekspanderekê dênin ev balonê ji bo em bi me dênin piştî ku eşa xilas bê bi şeş meha wana bîkûn telîfat û ew naçû ekspander çi fêda wê ye ji bo piştî eşa iltisaqa gelek iltisaqat çênebe piştî ku xilas bû eşa bi şeş meha wana bije dikare icraatê xwe tecmîlî ka. Tu wextê ez pêsîrekê de hebê pêwîst e dî jê bikin veya nexweş tên jê dikin. Eno penceşêr. Jê re biya. Hebê eno bineqley singa dî. Her tika per jê dikin çawa dikin wextê pê. Go ya dî de jî hebê. Go nebî û go hebî. Xwe her dipirsa. Niha penceşêr pêsîrekê de çêbe bes mumkin pêsîra dî de jî çêbê ne wilo. Yanî nexweşîn hene mesela wek mesela ductal carcinoma in situ. Yani ya ya dijî nekin ile ku nexweşî tê de. Ile ku nexweşî tê de hebe ille di halekê de wek me got lobular carcinoma in situ. Ev lobular carcinoma in situ ne? Yani ev beşiya di her tika jêkin. Rêjeya got her du singa de hebe musteqbel bibe karsinoma bibe ductal carcinoma ne? Ew infiltrate lobular carcinoma. Rêjeya bilind e. Ji bo wilo di vê halê de her du singa jê dikin wîqayî. Ew meselê wîraset yanî meselen dê ewna pê re hebî. Ne? Birêka yek û birêka tu çêkir. Malbatê de heye. A, mecîd ev wîrasetê de cînata de heye. Em vêje zar keçikê ê nexweş em tixeyrên wê nakê. Ya ema îlacek tamoksîfî û û renîn manatîsî bi şekil dewrî her sal çêkê û ya ema rajê her du singê xwe. Wek Hani nêzîkî dewiya programa xwe tiştên xemgîn ev nekê. Em dixwazin nexweşiyê me negihine vê asta ha. Em dixwazin tiştekî li wa bike ji bo yê qonaxê ewilî û tiştekî geşbînî tiştekî tefaulî ji war bêjî. Niha wek me got meselê ino ê pêsî ra piraniya nexweş a. Piraniya nexweşiyê tê de selîm e. Tiştek nîne. Ev ya baş e. Feya muhim ino jin ey tişt dît, nîşanek dît, tiştek dît ne tebîî ber netirsê. Çiqa zûtir herê cim zîşkê xwe û fehsa xwe çêtir gelkî. Ev na gelkî giring e ev na. Ev mesela em tekeziyê ser vî tiştî dikin yani gelkî giring e. Ya di duwa meselê ino xwarinê û ma xwarinê çiqa xwarinê dûrî xwarinê evê evê duhun tê de û û qelewbûn mesela lê no hat tê hat xuyakirin qelewbûn jî dewreke wê heye ino meselê penceşêrê de. Çiqa qelew bê, çiqa xwe zeîf bikê, çiqa riyada sporê bikê, çiqa xwarina sehî. Xwe parêzê ji vê û tiştê wilo dûrî çixara kevê, dûrî alkohol, dûrî va tişta bikevê û spor ev gelkî muhim e. Ev na gelkî baş e ev na. Û dîsa ez tekeziyê ser tişkî muhim dikim inu muracaa dixtor pê kirin. Gelek spas. Saeta te xweş be doktor. Te wextê xwe da me û gelek spasiya te dikim. Û ez jî spasiya we dikim ser vê derfetê we da me. Em tên dawiya programa xwe ya Derd û Derman. Xeleka me îro ser neştergeriyê û girêkê pêsîrê bû. Heta xeleka nû bin xêr û xweşiyê de dema bin xweş bi xatirê we. Gelek spas.